Dema hemû guhdarê Radyoya Star FM bi xêr û xweşî bê bi bernameya gundê me careke din em bi hevdû re ne li gundekî nû. Guhdarê me yê ezîz û hêja em îro li gundê Xerbitbîr in. Gundê Xerbitbîr gundekî mukewînê ereb û kurmanc bi hevdû re jiyan dikin di vî gundî de. Gundekî kevnare ye jî li gorî ku ehlî gund dibêjin gundê wa gelekî kevnare ye. Du gund Xerbitbîr hene. Em bêjin Xerbitbîr ê banî û Xerbitbîr ê xwarê yanî foqanî û tehtanî lê her du jî dîrokê wa bi hevdû re girêdayîne guhdarê me hêja û ezîz. Her du gund bi hevdû re hatine avakirin. Kî ava kiriye dîroka gund em ê niha xweş bi xelkê vî gundî re bi hevdû re nas bikin. Guhdarê jin û jiyanê û em îro niha li gundê Xirbitilbîr in ji bona em dîrokê xweş nas bikin niha ya bo Zekî bi me re ye bi xêr û ya di Xecîca jî bi me re ye em ê ji wa herduka dîroka gundê wa nas bikin. Çaxê we bi xêr. Ehlen we sehlen Hûn çawa ne? Wellahî Elhamdulillah baş in. Rewşa we çawa ye? Wellahî elhamdulillah baş in sabê Xwedê ji te razî be. Xwedê bikim Rabbî. Rewşa ewil û heyat bû. Bes niha ye niha wela nexweş e. Bes em çi bikin? Nexweş e wela nexweş e wez'a nexweş e. Elhamdulillah berê xweş bû. Em di weka gotî berê em çûne paleyê. Em piştî pale em dihatin me tebik çê dikirîn. Piştî tebika me gêre dikîr. Me çar dikolan. Me ginim alî bavê xwe vala dikîr. Arê kesî me bi damna biçûk bû û birayê min mezin em delal bû mêrik. Her ku çû daveta em pişta bavê xwe min girti wela. Diya min jî nexweş bû. Yanî şixulê malê û çolê û wirda hemû ev. Yanî te di berê te jiyana xwe de te gelek kar kiriye, te gelek şixul kiriye. Erê wela. Heya ku te mêr jî kiriye. Erê û heta min mêr kir û heta niha jî ez dişixulim. Heta niha. Şixulî jî dikin hayatê. Niha niha veca dîsa weke gotî me tebik dîsa me çêkirin û dîsa weke gotî avîra û dîsa nana û pezda û kedna dewa û meşkim çê dikin û tebxam çê dikin û tenûra û hevîra û arvana û sim savar dikelên û savara çê dikin û şîrat xwe dîsa nehêsî dîsa. Yanî tu nikarî tu xwe rehet bihêlî teelimî. Û na na teelimî me. Ez ewidî me dikin ha kê bikine qeyda zê qeteyê min derkim çimkî me şixul. Herî û baxça û dara dikesixênim. Baş e ji bona te ya dê riyada ye ji bona însan şixul. Erê ne wala çê. Ez nikam rûnim wala. Saeta te xweş. Ya te jî. Wala ana saeta nam gordeyê min kekirka dî min got besa silavîn çêkim ez ê me cem hecî da me qet bibim da meyvê xwe bikesixênin. Da hevekî min hêtê xwe çêkin. Neqebeniya min Abdurehman kurê min. Mamê ava kin. Mirîşkê hatin cem ew çina min lê ez nemînim. Gozê çêkim tin ew yek însan nizanê. Belkî ez mirim zar û pef ketin. Gozê dilê xwe kim ez belkî ez bimirim. Xwedê nekê emir dirêj bê Rabbî. Xwedê emir dirêj kê Rabbî. Etiya bo wedê te çi ye halê te? Wella elhemdulillah keça em Xwedê ji te razî bê rehmel dê û bavê. Wella min dixwazin dîroka gundê we nas bikin gelo çi mana vê xirbetilbîr e şikingî ve hatî avakirin. Li gorî me bihîstiye gundê we gelkî kevnare ye. Û du gund jî hene Xirbitilbîr. Him foqanî jî heye û tehtanî jî heye. Erê. Erê. Gundê me. Foqaniya û yê bin me re tehtaniye ne wila xeedî. Gundê me gundê Xirbitilbîrê foqanî ye û ê di bin me re Xirbitilbîrê tehtanî ye. Yanî em bêjin li vir Kurd tenê ne û Li vir ê li vir tehtanî. pêşî Kurd tenê bûn. Em dor 20 mala Kurd bûn. Wextê ku Cemal hat erd li me qesimandin dane me. Heft mal ji Xirtelbîrê Tehtanî anîne cem me. Erê, wana maşallah bûne ma nîv gund û gundmetê kurmanca hemû niha nemane her du male birayê me hene hemû çûne devera ketin. Belê yadê ya bo te ji me re behsê kir ehdê Cemal Ebdulnasir de jî di gundê we de heye. Tu dikarî ji me re Erê, erê, behsa erê. wî ehdî jî bikî? Ê me ez mewalîdê 54 a me. Belê, temen dirêj Mîlen be Xwedê ji te razî be rehmet be. Em çawa gotî em Em bîreber em bi yanî emrê min sê çar sal û pênc sal bûn Cemal hat û û em û gundê me yanî tekwînayî çilo çêbû em hatin digo berî niha gund di me mala Îsa tê de bûn. A niha li Tilcihanê ne li çikê ne li li Dekşûrî ne û em Şêx Mûsê Hesenê Fatê rehmeta Xwedê lê bê. Em ji em em anîn hinek ji Tişîrê anîn, hinek ji Miherka anîn, hinek ji ji nav Aliya anîn. Ji bona gundê we mezin bê. Gon arê bî felah ji xwe re dane hev çû da vî gundî ji dehan bistênê dehan wada yedê gund bû. Rabû got yê de got hera ji xwe re felah nabêne û cohtkarî cohtkarî nabêne û da tu gund bigirê. Rabû Hatin em û mala Amêm Çelebî û Mihemed ji Tişîrê birin û mala Salhê Sofî ji Sîha birin û mala Sarî ji Miherka birin, mala Siloyê Elî ji nav Aliya anîn. Û mala Evdilê Çengo ji ji ew jî nav aliya anîn û me gund girt û bavê me gund girt û cuhd kirin bi qantira û û paleyî kirin û dikirin û wed'ê we hale bû heta vê je derase derketin û îdî xîlaf neqeba me û Cemal de çêbû ela mala Edham de çêbû dî bûn berdine me ji gund. Yanî ev mentiqa sax em bêjin distê. Erê wad'iyet bû bi zorê girtibûn. Wad'iyet bû bi zorê girtibûn. Kur hinek jê kurmanc tê de bûn ced'awî ew na kurmanc tê de berdane wa û dan levdû weseandin. Levdû weseandin. Ê me kirin û nekirin em em derneketin. Got em ê we kujin û me tehdîd kirin û muxtar erê rehmetiyê Şêx Misê Hesenê Fatê tehdîd kirin û got em ê te kujin. Gundiya got wela em dernakevin hûn me bikujin jî em dernakevin. Elmuhim em derneketin û gilih çêbû di neqeba me wa de me bi û me gilih dikir Cemal hat. Bû 58 Cemal hat vêce gundê ku xîlaf ser çêbûn û Cemal wê dê li Misrê jî ewî jî kê temîm çêkiribû yanî meamil ji distê rasmaliya derxistin dana ê gotê de dişixulîn û erd wilo temîma qenat Swês Ev heme çêkirin vêce hat vêce ew qanûn cem me jî tebqan. Erdê ku di distê melak de Ê ku ne milkî bana jê distand û dida felahê ku li ser dişixulî, ê ku di erd de dişixulî dane wî. Ê ma gundê me û Imarata û Çele û Demir Qapo ev her sê gundê hanê bi vî halî bûn û xîlaf hebû di neqeba we û Melak de rabû hatin gundê me û Imarata û Demir Qapo ev heme îdî Cemal hat û ji me re wezaha. Nafûrî. Adê Nafûrî ji me re wezaandin. Niha senedatê me yê temlîkê danîna El Cemhûriye El Erebiye El Mutehîde El Eqlîm Sûrî. Û ew li cem kî ne? Ew li cem me herîkî gund. Vêce wextê ku Be'es hat, ew vêce Be'es hat dîsa wana îstîla ser me kir û ew qanûnê me lexw kirin, ew şehadatê me yê temlîkê lexw kirin bes hê cem me ne. Hê cem me ne danîna El Cemhûriye El Erebiye El Mutehîde El Eqlîm Sûrî. Û heft gund heft mal ji nav Xirtilbîrê xwar anîna Êbanî. Niha em ji Yadê jî bipirsin. Yadê bê çima navê kirine Xirbetilbîr yanî niha her gundekî tesmiyeke wê heye, her gundekî îlema tiştekî di hebe heta vî navî lê hatiye kirin. Gundê we çima Xirbetilbîr? Wallah nizanim mezinê me ber em ê mihasebeyê dora nav gund kirin bes wallah em nizanin wa çilo nav gund kirin em nizanin em zarok bûn vê cinda em rabûn gûyna wê ma gundê me xirtebîr û xirtebîr a warê wallah em Vêga te pirs nekiriye ya bo vêga tu nizanî vê çima navê kirine Xirbetelbîr. Bi Xwedê hinga ku mala Îsa tê de bûn digotinê de Îsî ye. A digotina gundê me Îsî ye. Yanî ew navê cem hikûmetê ye? Na na Digot newa Îsî heta niha jî kê yanî bi Îsîye tê naskirin. Bes gunde em we gotî xwtê got me hat îstîle. Em bêjin xirbit li bîr kesik nas nake. Ê tu dibê bi Îsîye tê naskirin. Hinga go hinga go mala Îsa tê dibû. Herî her heqbekî ê go me me ê go tê de bi wî navî dihate çêkirin. Yanî navê gundê me ne ne xirbit li bîr El-Foqaniye bi-debt yanî navekî dî yanî hatiye geyrandin. Bes xutê ku em hatin xirbeh bû yanî xirbek bû û bîr li tê de hebû. Go gotinê xirb tel bîr bîra bîr tê de hebû îdî xirbeha bîrê. A îdî bîr tê hebû me hatin me bi xwe a wela ji wê avê vexwariye va bîr mewcûd e hê jî. Avayê şor bû dihate Avayê vexwarin. xweş bû. Ew bîr bû li têra gund kamil dikir. Heta niha ew bîr mewcûd e. Mewcûd e û pezê wê jî û yanî teb'en niha ne yanî mewcûd e heykelê wê û çikayê wê heme mewcûd in û çementewa tiştê bes av bîr teyî neman. Mator û dînemo ew derketin ew bîrê sethî neman. Ê go go bi distad kolan hingî bi distad me bîre kola mala Hecî Şêxmûs bîre kola mala Abdulê Çengo bîr kola geleka bîr kola. Me jî me go ekî de vêga bîr tê de heye heta navê kirine xirbetel bîr tiştî Erê erê ji ber wilo navê kirine xirbetel bîr. Û derdora çend salî vî gundî heye? Bi Xwedê ev gund yanî kevne zêdeyî hema bavê me Ji hezar bavê me walidê 1910 ye. Yani teqrîbê. Heva emrê min bû 66 sal, ê birayê min jî yanî 75 sal te fêm kir bes em ê got em tê de bûne. Zêdeyî 100 sal heye. Erê zêdeyî 100 sal ye erê. 150 sal 200 sal heye ev gundê min. Niha em her du gund pev re ava bûne ê banî û ê xwarê. Erê bi Xwedê ew na berî niha ereb bû di kona de bûn. Te fêm kir ew jî kê nefsa mişkila me bes ya wana ne weke ya me heqanî ya me wiha te qesmandin li înû xîlaf ser ya me bû. Diha uxtê got Cemal hat ya ya me dane me. Niha ya bû nexwe muxtarê gund kî ye muxtarê her du gunda. Ê her du gunda yekî mala hingî di gotinê de Ehmedê Hisin e, ereb bû li ji Xirb Telbîr e û ê me Şêx Musê Hesenê Fatê. Ew muxtarê gundê me bû. Ewî em anîn fedla wî na gelek li ser ahlê gund heye kamil. Ewî em herîkî ji ji mintîqekê anîn û em şekilandin û erd wezean de da da gundiya û got meseln herîkî cuhtek da wana û erdê xwe rakirin û tê de şixulîn û elhemdulillah bi xêra Xwedê xêra wî na em heta niha di vî gundî de mane. Belê. Niha ya dê vêga tu jî gihaye dema muxtar. Te dema muxtar dîtiye li ser gund. Te çilo yanî? Yanî dema muxtar manê gundin hene muxtarê wa meselen te'dayî wa dikirin gundin hene muxtarê wa gelkî bar qencin. Ê te tu gihayê wê demê te ew dem dîtiye. Axayê me nana qet bû ji me re wela feqîr û te texsîra me nekirin û te dada me nedît wela Xwedê em û wan weke xwe û bira bûn erê wela yanî em diçûna avê em diçûna yanî pûş em diçûna me çi dikir yanî rokê me cihê me de nesekinî ne ew ne pîreka bî erê wela gelekî qenc bû ji me re heta niha jî. Muxtarê me ne ew mesin muxtar ê melakê Gund bû kamil milkê wî bû heta ku vê cediriya xwe re erd da me û û da meseln zilmê li me bike muxtarê me ew jî yek ji me bû erê yanî Xwe dihesiband erê em nik camêr rehmeta Xwedê lê bê ne zilm li kesî kir û ne û ne ne rokê got ka herin dîsa herin tepika ji me re çêkin ka pişkula bênin ka tişta ji me re bikin ka şixulê me bikin ew tişt cem min bil'ekis yanî camêr ewî xidmeta me dikir wela xaniya wa li Qamişlo hebû 24 saeta em nav çavê wa de bûn bi Xwedê gundî kamil Camêr rokê ne ji me aciz nebû heta niha jî yanî camêra em fedla wa ji bîr nakin mala Fatê ser serê me û ser çavê me gelekî qencî bûn. Belê. Niha ya bo em bêjin dema ku berî ku gund warê avakirin gund çawa bû erdekî vala bû yan hinek tê de hebûn? Erê em dibêjime te erd berî ku em hatin mala Îsa bû ji mala Îsa wirdetir vala bû kes nebû. Mala Dham hatin ji Iraqê hatin û ev qa mintîqe ji Qesrok bigire girtin heta bi Tilkoçer. Qa û şamara bûn û hevdû girtî bûn, ne weke me eşîrê me hevdû berdayî bûn. Yanî dihatin vî gundî digo yalla ev ê me ye berdane xwediyê wê ewilî û ew ji xwe re dibirin. Ya bo behsa eşîra kir ya dîtî dikarî ji me re bêjî çi eşîrê di gundê we de hene? Mala Cengo şekla ku Mala Elî Silo û ê ma em li halê xwe em em dil me bikîne em jî li halê xwe ne eşîra me. Bes ê gund Allah ê me weke ku şikenskanî be heta niha yanî min xwe neda ser ne cîran e û ne ez çime nav cîran e heta weke niha ez xwe name ser kesî. Tu ne îctîmaî. Tu ne staneke civakî. Ne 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 bi noba. Weke weke şixul şixul. Şixul cem de ser her tiştî ye. Erê xwe şixulê xwe dikir mala bavê xwe. Wextê min mêr kir jî min şixulê xwe me kir û em neçime cem kir. Niha cîranê min Ereba niha qenc neçime cem we ne agirekî. Heta niha. Ez naçime nava na û têne cem min. Mana tu niha ya bo gune birayê te vana te dihatî cemê jî niha. Ne birayê min hate pey min ki ez dernakevim. Wa Allah diya min bavê min dihatin cem min digo digo hema divala nabî hema rokê te filte were cem me. Go ya bo baxçeya û heriya û zarokên û baxç û paza û dotina û geyandina û heriya û tenûra çêdikim û tavara dikelînim. Ez valabûna min nebû. Û qur'a me pala cê cî dikir û ya nîska jî min dikir. Maşallah. Wallah elazîm. Û zarokê biçûk û dergûşê min dihiştim min çûma pala cem min dikir. Dihatim beyrê min av dikişand pê zincîrê dikir heta min ew dikir min herî çê dikirim kirim bexçe tenê min çê kir. Min dar şetilandin û heta weke nehê darê min mewcûd in. Niha jî tayarka te heye. Heye niha heye niha heye. Xwe xwedî dike. Kaşa min nexweş ket çûma Şamê min sal û nîve keyme min dar baxçe niha biçe baxçeyê min darê niqimêne min kurê min taban bûye min got min deng min dîsa nû kim. Û min darikin. Weke berî. Tê weke berê Ya dî erê wela. Em raba. Gelkî dikê. Ha erê wela. Em raba em çê dikin, em wîca çê dikin, ser ji wan re û em dixwin. Elhamdulillah. Mala xwe de. Elhamdulillah niha. Xweşiya dê. Xweşiya te razî bî. Ê nexwe ya bo tu ji me re behsêka eşîrê we bi tifaq in dikûn de tifaqa we heye. Eşîra me ê ku em bi xwe delmemikî ne. Em û mala amê min delmemikî ne. Û bes mala Fatê Camêr Heyî Şêxmûs ew elwî ne gundî yanî şeş heft mal bû deh malê elwî hebûn di vir de. Mala Avleyê Çengo, mala Sarî, mala Eliyê Silo û mala Salihê Sofî û mala Fatê ev elwa bûn. Eşîra Elwa bûn. Eşîra Elwa bûn. Û du mal mala Hecî Elî digot newana digo Guwîna ji Guwa ne Guwa ji mintîqa Hekarya wan e. Û mala Cemîlo Remîna. Ev eşîrê me ev eşîrê me ev bûn ê yanî ê me Kurd şeş heft malê Ereba ceme bûn ew cewala ne. Niha ez ya bo zî pirsa herî dawî ji te dikim. Ji me re bêje eno gundê we bi çi tê naskirin yanî wekî wilo kevin e gundê we eserî ye ne eserî ye. Ê bi Xwedê tiştine eserî û tê de yanî nînin. Heya niha we nedîtiye. Na na me te eser yanî eseriye tê de me nedîtiye. Lê Lê em bêjin bi çi tê naskirin. Yanî tê naskirin bi Gundkê Mala Fatê. Mala Fatê. Erê. Tê mal naskirin walla gundê Mala Fatê marûf e ino di nav mentiqa mujtemeyê me Kurdî de marûf e. Gundê Mala Fatê marûf e. Her gundek tiştek tê zanîn, her gundek tiştek tê naskirin. Ez bi dîtina we gelkî kêfxweş bûm, saeta we xweş. Heger tiştek hebe hûn dikarin bêjin saeta we gelkî xweş. Guhdarê jin û jiyanê em niha di nava gund de dimeşin. Em dibînin dayikek li ber tenûra xwe ye. Em ê çi silavekê lê jî kin. Deqekê yadê deqekê ewe jî bêjin te merheba ji te re. Çawa yadê? Wala baş elhamdulillah tu birayê xwe sax bin tu zarokê. Sax bî Rabbî. Ka bêje me tu çi dikê çi nakê? Az. Bêhna nanê te li gund sax geraya. Erê. Suretê min girtine ber tenûrê. Erê. Wallah şiyana Almanya. Wa. Kêfa te hat? Wallah kêfa min hat. Goya dê me keçika min li Almanya. Goya dê te te tenûr dara min got erê. Goya dê ka suretê keça min nîdî ve cihat bû mêvanî. Min rabû suretê min girt min ji wan re şiyand. Got tenûra te min got erê. Wallah me ha me ser wî tilmanekeya kiriye erdê. Rokê na yekî di roja ji nanê germ her nanê wilo çê dikin tenûrê. Ê çilo nanê xwe çê dikin ka Firnê bêje me? na çê nakim. Firnê çê dikin ê me tenûrê çê dikin. Hej nanê tenûrê bêhtir dikin. Çilo çê dikî ka bêje me? Ez hevîr distirim bê erê. Erê. Hevîrê xwe tirş dikim deynme wir û çim tenûra xwe dadikim tişi pişkul dikim heta dibihurê girkê xwe dihilkim ez bi cil nanê xwe distirim pê ve. Ez bi her du desta jî Ah tu jê hatî. Wallah ez bi her du desta jî pê ve ne bi dest. Niha ew na Xecîca herê û ew ê lêviya kehrebeyê mênin. Ê min zû kehrebe. Lêviya kehrebe tu namênî. Na. Deh kehrebe hebû jî min pê na pêr min çênek. Ya dê Wallah wallah sec nanê xwe min em niha wilo ji xwe dimeşin gundê we belkî xweş e. Ev hemê ev darê zeytûn ev hemê kî ne? Ê wê mala niha min lê ne. Ê me nîn ê me pa em me bar kir em çik bûn. Ka pas kete ser bexçê me xaniyê me seê xirab kirin tiştê me tiştek ji me re neştin alemê batmîş kirin. Wî. Ma ma Xwedê û qurban. Ma me çi kirin me ji feqîrtî baz da heta em heta em mirinê Xwedê Teala we biewdine yadê. Xwedê ji te rast bê rehme li dê û bavê te. Yadê ha werzê te jî nîne. Hê? Werzê te. Werzê çi? Wela werzê me hawa wa gulahka haya tovê diçwelaya me kiriye dexil. Xwedê dexilê me tovê me jî nebû weke tu dibêjî perê me jî nebûn. Wela camêra ji me re zadayê me pereşiyan ji xwe re me çandî ser hesabê xwe du çuwal. Ma em ê çi kin? Wela 25 çuwal erd ji me re derketin. Ê mala xezûrê me. Bes birin. Xezûr me her ez çar pênc bira ne. Şê Luqman û Medenî û Ehmed û Ekrem û Hemed û Şikrî em şeş bira ne her kê du çuwal gane. Erê wela. Û xwe jî çar xwe. Du xwehê wan mirin û du birayê wan jî mirin. Ha niha şikiriya hela Ekrem niha min ba roja. Rehma Xwedê lê Erê wallah rehma Xwedê li mirî neya dê qurban. Gozî bêjime tam. Te bêje qurban. Tê erê bûka gundî pêga ev zêdeyê 50 salî te til vî gundî jiyan dikê te jiyana vî gundî çawa ye? Wallah kaça min. Rewşa gund çawa ye? Xwedê weke dibêje çawa ye? Tiştê me em ez bi erebî xeberan dizanim. Qur'ana pêxember ez nizanim. Ya darava bikim dibê wela ez bi erebî bi xwedê ez nizanim. Gunda ma ez ku zanim her keskî raya mala xwe zanîne wilo. Ez raya mala xwe zanim ya mala cîranî xwe nizanim. Ma ez zanim çi mala wa çê dibê çi çê nabê me ne. Min got yanî heyata gundê we çawa derbas Xwedê heyata me ma. Yanî berê heyata gunda hem pevre derdiketine çola hem Erê wela em diçûne eyda Newroz em çûne sersala digerihan ew timam ref. Te behsa eyda Newroz kir hûn ha dîsa eyda Newroz û Xêr û silamet wer. Erê wela. Hûn nava gund derdikevin ji xwe re yan Na wela carik na wexta em li vir bûn Em diçûn li serê wa dexlê hama torê Şêx Mûsê Hesenî Fatê li derê hayo. Ma em çûne wa dira. Bêje na îsal sê çar sal bi heft heşt salê me em nehatine gund. Em nûka îsal hatine. Bêje her sal tiştek çêdibî. Ne wilo ya? Belê ya dê te gote me te gelek şixul kiriye di heyata xwe de. Ma çi em heyata wela em heyata xwe li dinyayê heme heta li mala bavê xwe bûn. Xwedê ke got gerayê vêga ez negerama. Wela ez têra xwe gerama. Tu çû Helebê, tu çû Şamê. Erê bi Quranê. Gorî te gote me. Erê çûme Helebê, çûme Şamê. Çûme navê çe Tirkiya çûme şeş sala şeş Qur'ana li Iraqê tenê mama. Allah. Ma vê çikim ma ma bê rovîkî geraha çê tu jekî razahay. Ma ji gerî xweştir. Divê ce kerka cîranî xwe bixwaze da Xwedê qan Tirkî bidîta. Ne Wallah lo. Ya dîn hat nizanî ji mer strana bîjê? Ez Wallah bi serê zarokê min û bi serê birayê te ez nizanim tiştekî. Ez ev 56 salê me em ji gund derketine em neçûna dawetekî. Ma em ê ji ku zanibin? Ma wexta Berê hinga dahol û zirna hebû, me ne kemançe hebû. Xwedê ji înê heta bi înê li daweta dixist. Daweta min Xwedê ji înê heta gihandine înê li dawetan de. Daweta te xweş bû? Erê wallah dahol û zirne bû, hala hala bû. Hê tê bîra te? Wallah ne ez ku zanim, ez nizanim şevê dî çi xwariye. Îcar daweta werê bîra min. Ya dikî tam gelkî ji te re hat saeta te xweş. Xuya te xweştir. Ez qurbana serê te û zarokê te û birakê te me û silava li diya xwe bike û rûyê diya xwe ji bedêla min de maç ke. Ser çava ya dî. Û li vir em kana dawiya xeleka xwe li vê hefteyê heya xelekeke din li gundekî dî her hûn bimînin nava xêr û xweşiyê de.